ام çawa dikarin laşê me ku ji enerjiyê pêk tê hêdî paqij bikin. Berî ez dest pê bikim divê hûn nas bikin ku her tişt li mala me de her tişt bi rastî hêzeka wî heye û enerjiyeka wî heye. Ez ê behsa çend tiştan bikim jî ku mero dikare li mala xwe de bi awayekî gelekî hêsan bike. Yekem tişt xweya girs, xweya sor ya xweya hemêlaya gelekî mifaya gelekî pisûd e ji bo paqijkirina hêza mero her wiha hêza malê. Dikarin li qurzîkê malê de ew xweya girs xweya sor deynin dikare gava te mala xwe da hev dikare mala xwe bi xweya girs bişo ew jî bandoreka wê gelekî baş heye. Sûretên kesên çûne rehmetê yan jî çûne ew dinyaya din yan rasî ez nepêre me ku em wêneyan ji binî li deynin li malê xwe de çima ji ber ku enerjî yan hêza zindî ferq navbera ew waqe yan jî ew rastiya hanê û navbera xeyalkirin nake yanî gava ez bêjim em wêneya kesekî li vê derê deynin wê hêza wî li vê derê hebe. Wê enerjiya wî li vê derê hebe. Ma ez dizanim enerjiya wî baş e ne baş e mero nizane. Ji ber wilo çêtirtir e ku mero wêneya wî raje û rake da ew enerjiyên ku em nehewcedarê wê bin jî nekevin mala me de baş e. Wekî din em dikarin tiştê keskayetiyê jî deynin qurzîkê malê de gelekî baş e û gelekî pêwîst e mero bike. Heger mero bixwaze her dem ev enerjiyên nebaş li malê de derkevin û paqij bibin. Her wekî din heger tu misliman bî tu dikarî sûreta Yasîn li qorziyan de pêxîne gelekî baş e. Heger tu bixwazî ku laşê te bi xwe paqij bibe divê tu biborîne li xelkê yekem tişt derewanekî tiştên nebaş nekî yanî ew tiştên nebaş her tiştên nebaş ku bên bîra te divê tu nekî heta ku xwarina nesaxlem. Xwarina nesaxlem jî dibe ku tiştekî nebaş be heger tu gelekî bixwî. Her wekî din çixarek, şandina çixare û gelek tiştên girêdayî ev çixare û tiştê wilo. Ew bandoreke ser hêza me dikin û li hêza zindî de dibêjin ku nexweşî berî li ser laşê me derkevin derdikevin ser ev laşê ku ji enerjiyê pêk tê. Heger em tiştekî gelek dubare bikin wê li ev laşê hanê de bê parastin me mînak em bêjin ku ez destê xwe tiştekî nebaş dikim. Her ez ev tiştî bikim wê li ser laşê me ku ji enerjiyê pêk tê nêzîkî destê min tiştekî bibe. Wê enerjiya min ne gelekî bizîvire ji ber enerjî li derdora me her dem dizîvire yan wê enerjiyê gelekî nezîvire wê bisekine yan jî wê hinkî hincê dibêjin hinkî wê dûrî hevdû bikeve wê wilo dibe zelaltir bibe. Hûn jê dibêjin na wê gelekî serhevdû kom bibe. Em nizanin lê tiştê em dizanin ew e ku enerjiyê li wê aliyê de wê ne gelekî baş her were ji ber wilo wê nexweşî bê destê min. Li ser hestê xwe ka hala ez diborînim ya na ka hala ez tiştên baş dikim ya na gelek yanî gelek tiştên din jî girêdayî van tiştan hene weke hezkirina ku ez bikim bê ku ez bendebim tiştekî ji min re vegere hezkirin yanî ji bo ne her kesî ji bo ne her mirovekî mero bike ev tiştekî gelekî bilind e û xwedî enerjiyekî pir bilind e. Ev çend tiştin pêwîst e ku her kes ji me nas bike û xwe yanî malê de jî dikare kar wekî din tiştekî gelekî balkêş li hêza zindî de heye ew jî navên xwedê. Navên xwedê asteke pir bilind li hêza zindî de dikirin. Gava te xwest tu xwe biparêze, gava te xwest tiştekî gelekî hêsan ji te re were, gava te xwest enerjiya xwe ew enerjiya ku li derdora te hebe paqij bike gelekî baş e. Gelekî baş e tu navên xwedê ser xwe de bêje û her navekî ji wana jî wek dibê karekî wî heye. Her navekî wana jî tiştek bandoreke wî heye hemû nav ne wekî hev in. Nehewcedar be tu misliman bî ya tu xwedî ol bî heta ku tu navên xwedê ser xwe de bêje û bandorekî li te bikin ne nas bike ku xwedê xwedayê me hemiya ye. Baş e? Bixwe gelek mamosteyên min piraniya mamosteyên min yên hêza zindî ne misliman in lê bi rastî
باوەریە وان ji Xwedê û ji navên Xwedê gelekî heye û ez mînima cemayê çawa ku ev tişt li cem me de heye û ev tişt gelekî em behs dikin em gelekî dinivîsînin lê bi rastî û ji hundirê xwe em pê bawer nakin em ê gelek behsa hêza zindî bikin van roja de ji ber ku gelekî pêwîst e her kesekê ji me zanîngeriyên we ser vî tiştî hebin da em hêsantir bigihên ew aramiya hundirîn û ew bêdengiya hundirîn ew nûrê ku li hundirê me de heye em karibin xweşî û pêsanî bigihêne bê gelek tiştin zehmet û bê ew strêsa mezin em karibin bigihêne. Baş e min hênkê dirêj kir bi rastî em hewl da gelekî kurttir be lê wilo bû heta careka din bimînin nav xêr xweşî aramî û dilûvaniya Xwedê de.